120 lira. 140 bulamazsam 120 lira. Saat. Mezat Ango فرۆتنا berhem û alavên kevn û antiklitaka Balatê ku dike aliyê Ewropayê İstanbulê her şev bi qerebalixên mezin pêk tê. Balat Eftaxa dîrokê ji bo mezatê cihê herî giring li vî bajarî ye. Şevên mezatê wekşan û sînemayê ji aliyê gelek hezkirî û bazirganan ve tê ziyaret kirin. Piraniya mirovan ji bo keyf û gerê, hin kes ji bo kar tevlî şevên mezatê dibin û bi hêsanî gelek berhem û alavên dîrokî pêkane ku mirov li vir bibînin. Bi vê yekê vegiredayê gelek kargehên mezatê li Balatê roj ve kafe kar dikin û êvarê heta derengiya şêvê ji deriyên xwe ji bo firotina mezatê vedikin. Kesê ku dixwaze li vir berhem anca alavekê bikire, divê diravê herî zêde ew bide. Serbest Ogan jî Kurdekê ji cizîra Şirnexê û ew karê mezatê li Balatê dike. Ogan dibêje ku ji ber ku ev 5 salên piraniya Demê li Balatê derbas dibe, ew vê taxê êdî wek axa xwe dibîne. Mezotê genelde tiştê em hin gelek tiştê xwe yê filaştinê jî em Ewropa Egreb em Fransa tînî. Fransa em Tirkiyê jî dikîn her pozda û ji heyvê carkê ji mala Tirk têtin û ji dilê wê jî esnafê vedê yê nosê me esnafê Balatê, esnafê İstanbul ew jî molîtîn ji mala sernûvê xwe difûşin. Îşê me nûvî xweskî mezot em sadî deh komisyona şodistînîne çiqasê bifûşe sadî deh em dînî işletmê wek dijî hen şimalê xwe tiştotînin, hen ji dikona xwe tînin, hen opxwe jî Ewropa tînin. Egreb em awilî tiştê xelkê difûşîn, nîko tiştê xwe difûşîn. Divan mezatan de ji kamerayên kevin heta daktoloyan, ji peykeran heta tabloyan, ji berik û bi sedan alav û berhemên dîrokî û kevin hene. Berhemên tên firotin herî kêm ji 10 lirayê Tirkî dest pê dike û kesê ku diravê herî zêde bide dibe xwediyê nû yê vî berhem an jî alavê. Li aliyeke din ve ji Ogan balê dikşîne li ser qedexeyên derketina derveyên pandemiya vîrusa korona û wê anî ziman û got ku qedexeyên derketina derveyên pandemiya vîrusa korona rê li ber mezata online vekir û ewan xwe gihand zêdetir kesan. Her şev nizîkî 4 saat 5 saat mezot dikiro ve soruna me nizîkî Egreb her şev yani donowê 500-600 insan doğutun burada derketon. Yani یک جوره ایشه مقبوط کرد. طبعی işmara yani bar işime ne boş bir pişkeci sıkıntıcı dolma le bak böyle amlık çıkış bikin ve mezotu mejo ve pişti geltini ma ovuşlar internette sen internette mezot dikerim pişti mesela internette mezot kirinci gerek asnofu dostu havolu ye ve işi film biki film nekeji gerek sen internette o cidden mezot kirin pişki خیرو جو و پاندمیره خیرو جو دنیا یعنی اغلب گرک انسان خبردار و مزات بی. جبو کار مزات گوتنین داوی کوبال کشه کوارن گوتن بکنه کو مروف چیروکه که هر برهم و آلاوه که ببینه جبر کو اف برهم و آلاف ددمین بوری ده دبه کو جیانا مروفان ده جارینان وک پرچه هری گرین کاتبه بکارانین و جارینان جدبه کو وک پیوستین روزانه خودیه و حتبن بکارانین من باتانی تنگ امریکا، İstanbul.